Xwarzî! Tobe tobe. Xalo ev paşik anayê le ber xwe bibînim. Xwarzî derî bigire em serma negirin. Hêdî hêdî. Xwarzî biser der. Kuro ber çavê xwe venekew. Ez ber xwe nabînim xalo. Ber xwe nabînî. Dizekî profesyonel dibê tu carî rûyê xwe eşkere neke. Ya ez bi ber xwe nabînim. Xwarzê min. Dizek çavê wî nebîne jî dibê bi çavê dilê xwe derdora xwe bibîne. Lê ji bo ku tu bigihîjî vê astê hê pir heye. Birê bava te 20? Na ez tiştekî nabîsim. Ev dengê dizane. Na na ew pisîk e pisîk. Pisîka me tune ye. Wê çaxê nîvê şevê diz li vir çi diger? Ji xwe çûne raketin ew. Erê bavo diz bi mesayê dixebitin ne wisa. Tamam tamam. Wê çaxê ez herim tuwaletê ata hata ez ê çavê wan birijînim tamam. Xwarzî tu çi dikî he? Bêdeng be bêdeng. Bêdengî şertê diziyê yekemîn e. Xalo mesaj hat. Tew ez kî ra dibêjim. Biborîne xalo. Xwarzê min gava tu tijû diziyê divê tu wek kaya bin avê bî ew xwaz bêdeng biya. Canika min a eger be bersiv nedim dûra dixeyîde. Xalo diz ketiye mala canika min. Diz? Kuro law diz û vê saetê. Mesaya diza zû da qediye jê re bêje qey pisîk e pisîk. Ew ne dize pisîk e netirse canika min. A xalo a dibêje qey ez dengê pisîka nizanim. Kuro binivîse bêje cana min. Away dîsa dibêjî qey heşê me ana serê min e. Kuro bêje bikeve odê û derî li ser xwe bigire. Away xalo dîsa ez bê hêstê min fehm nakî dibêje xalo ana dibêje. Xwarzim. Xwarzim em dizî. Xwarzî. Wer ser heşê xwe. Ne bêhna xwe bigire û bide. Bigire û bide bigire û bide. Kuro mîna kuşkê nav. Mîna mirovan bêhna xwe bigire. Bigire. Tu rehet bûyî? Xwarzê min tu li xalê xwe guhdar ke. Xalê te di hêla hevalê jin da pispor e. Bi îzna Xwedê tiştek nabe. Tu rehet be. A xalo te dîsa mesaj avêt. A dibêje tu çima bersiv nadî? Ez qîmeta hêstê min cem te tune ye dibêje xalo. Ê xwarzê tu jî binivîse bû 10 mesaj davê hê te yek bersivekî dayê. Hinê ew xwaz xwe sist neke û. Ew dizî ku derketin ya. Tiştekî dizî ye ji xwe di mala me de tune ye. Bavo, ma karê te xelas nebû. Tamam tamam. Tamam wetim wetim. Xalo. A divê ez herim ji cem canika xwe. Divê ez roja di dijwar de ez ji cem wê bim. Tî herî wê ji diza xilas bikî. Erê. Wey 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 bijî ji xwarzê min re. Hele were ez aniya te maş bikim. Hele were Here were ez aniya aniya te aniya te maş bikim. Rola te çi wê ji diza xilas kî bila diz çi bikin ha? Bila ji birçîne bimirin. Canika min talûkê daye xalo. Kuro law tamam bêje xwe bikeve odê derî ser xwe bigire. Gava tu bi diza re rû bi rû nemînî talûkekî tune ye. Ev ê di mal de bigerin çi hebe wê bigirin û biçin. Wîî! Qet alî min dikir xalo. Xwazê min, pisporiya min têra te û hevala te nake. Tu çi dikî tu zanî. Canika min ez niha xalo. Zir qurt neqîram got. A nivîsandina vê keşkê û ji xwendina min jî û ji axaftina min jî zûtir e bi şeref. Ê herê min fêm kir axaftina wê ji axaftina te baştir e zûtir e. Ya nizam çima tu yê te xwest giran in ew. Kaçam. Kaçam. Ez tuwaletê de fikirîm diz bê zirar in tamam. Tiştekî bi wan hewce be didizin û dibin tiştekî nakin ji xwe tiştekî dizî jî mala me ya tune. Bavo, qey tu ditirsî? Tirs? Na na tirsa çi ez û tirs. Bavo, heke tu tê were yan ez tenê diçim. Aha tamam tamam. Baş derbaye. Wî ew çi ye? Dizan bi qewrinî bibaye. Na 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 ew nabe. Çima? Ya da ez ê biyalê. Bavo, tu bi xwe re serwarê bixwî. Tamam ez ê viya bikirim. Tamam ew dibe. Tamam. Bavo, tu çi dikî? Tamam tamam. Tu çi dikî? Tamam ez xwe amade dikim. Xalo ew çi ye? Çi ye dendik e? Na lo em jî got qe lehmecûn e. Re tu devî yê xwar binêre. Tu li aqilê min dikenî he? Na xalo ez kî me ku bi aqilê te bikim? Ez kî me ku qerfê xwe bi te bikim? Ha wisa ez xalê te me. Here hele here mutfaqê binêre qola mola tunê qola ji min re. Xalo qola ji ku derket ya? Kuro zû zû kuro ana ez dizim ya tu dizî? He? Her ez te dibê her her ji min qola bîne. Ya xalo ana tu dibêjî qey em hatine a mêvandariyê. Ez ez çi jî bidim serê. Xalo em hatine li vir ez te dika qola bixwim. Telet li hev telet kuro la min got diz ez im ya tu yî. Ez ji te dibêjim her qola bîne qola bîne. He tu dizî ez jî xulamê te me. Wê gavê her qola bîne. Tamam. Wê. Xalo qola wan tune. Qola tune? Na. Çawa qola tune? Law mal û bê qola. Tune xalo. Ana tune. Na. Hey topa esmana li xwediyê malê kevê û li te jî kevê. Te çima li serê wî nexist? Firsend neket destê min ku ez lêxînim. Ey bi Xwedê tu ditirsî. Ez, ez û tirs. Erê tu. Xalo, aniha ma ê derê qola û didendika bixwe. Canika min talûkê de ra em karê xwe bikin û em erin ji canika min xelas bikin ha. Hele û li halê wî binihêre. Kuro law ana diz ez im ya tu yî he? Tu yî. Ez im. Wê gavê here hele li mitbaxê binêre fêkî mêkî tune ne. Fêkî ji ku derket xalo? Bibeşem bibeş. Wî xwarzê min. Divê gava tu çûyî bi diziyê divê tu hişê xwe jî hemû dilê xwe bidî vî karê hanê. Ya na tu nikarî bibî dizekî baş a. Niha bide pêşiya min. Telefona xwe xalo. Telefon jî biriye daniye wê derê. A la wellahî diz te dernakeve. Xalo xalo em geç derxin. Kuro dernaxwe. Şêxmûs? Çato! Mehmûd? Gulistan gula min. Şêxmûs tu çi dikî? Min xwest ez te bê hiş bihêlim. Mesaja çi karê te heye li vir Mehmûd? Gulam tu te kîngê nivisa te kîngê şand. Ya Şêxmûs te pişta min şikand. Çi karê we heye li vir ha? An hûn diz in. Dizê çi Şêxmûsê ha? Dizê çi? Te çika te mesaj avêt ji xwarzê min re em li mal de bûn. Got diz ketine mala me werin me ji diza xilas bikin. Ez jî fikirî min got Şêxmûs mal de keçê wî mal de ew diza werin rû rû werin. Tu nizanî roj rojê bi çiqas wisa diza kêr dikin û diz mirova kêr dikin ew. Baş bû ku me hûn nas kirin ya. Hindik we we stûyê te bişkînî wey. Erê wala dev stûyê min berde te pişta min şikand Şêxmûs. Mehmûd, ev tayt çi ye? Ev ya ne xwişka te Selma ye? Tayt, taytê çi gulam, tayt ji ku derket? Ev ev unîforma ye, ne wisa xalo? Na, ne wisa ye. Ê wê demê te çima got tayt a li xwe bike? Ji bo çi min got tayt li xwe bike? Ê min ji te pirsî min got unîformayê diza çawa ye te jî got wek taytekî keçikan e. Helal derewî binêra. Ji min re got got em hatin bo diza got ez wî got xalo ez ê herim baleyê ez çi li xwe kim min jî got taytekî li xwe bike û here baleyê. Ne wer. Hele tu li derewê wî binêre. Bale? Hele hele. Bale? Bale? Erê bale. Hele li taytê wî ya çi? Bi te jî ketiye ha xwarzê min. Ya Şêxmûs, çima li mala we de qola tune? Çawa kola tune? Wel vîtrînê ye. Qola? Erê. Di vîtrînê de? Erê. Ya saet ke em dizî li diza digerim me qola mola nedî. Dilê min çû qola min ji xwarzê re xwe guher qola bîne. Geriya negeriya qola mola nedî. Xwarzê we di vê vîtrînê de ye. Ê Xwedê îman daya me re xwe qolayê dike vîtrînê qey. Ma me re kola ku der danî ku der e? Şêxmûs, xwerê xwe dît mirovekî pir jîrî ya. Çima? Ya qola û vîtrîn ma tê na heşê diza jî ya. Ha tabî tabî. Ya tu tu qola derî vîtrînê Xwedê bizamê ana tu zêra datînî ku zêrê xwe û perê xwe. Na na zêrê min ciyekî pir ewle daye. A ez zêrê xwe a dikim vê balîfê. He. Ha diz fam nakin zêr di vir dane. Ez karim destê xwe bidim. Şêxmûs bila li viya cem bibî belkî hê diz di mal de bizanî. Erê erê bila cem te be ewle. Destûra te heye ez lê binêrim. Tu karî binêrî ya. Em hem nas dikin zanî. Hela ji xwe re lê xwarzê. Hîna tê de here ho. Şêxmûs tu zanî ez çi dibêjim? Çi? Ez bêm min em hatine hetanî vê derê, wa zêr jî hene qene bê em gustîrekê deynin. Deynin ku? Deynin nav wan ciwanê hanê ma keşka te vê saetê de li xwarzê min geriye demekî navbera wan vala nîne, zanî? Hêca ji ber wê yekê ez dibêjim ya heke destûra te jî hebê vê saetê de nexweş e lê himin em hetanî vê derê hatine. Çi karî? Xalo. Bêje bêje tu çi karî dikî bêje mesleka xwe bêje û. Balerînî tu. Na xalo. Kuro bêje ma mavê mêrike divê tu çi karî dikî bizanibê wî. Ez bêjim xalo. Bêje bêje xwarzê. Bi Xwedê jî wekî xalê xwe diz im. Helê yo henekê ku dikê. Xwarzê dizê çi xwarzê. Xwarzê dizî kiriye meslek he. Wey xwazê xwarzê min top li te keve erê wan. Xwarzê min tu negey malê. Kurê Aha wala Şêx Mus destûra te zî bidin ber sîla. Lê mexî lê mexî zêde lê mexî. Mehmûd. Wî balîf. Balîf.